baş. Çend rojeke dî em dikevîne nava werzê havînê de ku werzê genim dunînê dê dest bike sinorê qeza Akrê. Diyar e gelek caran li Herêma Kurdistanê dema ku werzê havînê dêtin gelek bûyerên agirberbûnê bi geniman tête tomarkirin. Em nûke li Rêveberiya Bergiriya Şaristanî Akrê ne. Me divêtin em amadekariyê di rêveberiyê bizanê bo werzê dirûna genmî. Her dîsan rêveberiya wan çi rênmayî hene bo xelkî û bo cotyara. Mêvanê min Eqîd Fîras Yasîn berpirsê ragihandina Rêveberiya Bergiriya Şaristanî Akrê. Eqîd spas bo vê derfetê. Eger em behsê hin dikin ku çend rojekê dî em dikevin nava werzê havînê de û werzê genim dirûnê dê dest pê ket. Hin ku çi rênmayî hene û Amadekarî di rêveberiya han ku çi bûyne bo vê proseyê? Belê kak Dilbirîn zor bi xêr bin. Wekû Rêveberiya Bergirî Şaristanî li Akrê ke sinûrê me sinûreke zor berfireh e li qeza Berdareşî ji xwe ve digirîtin. Lêre de me pêş destpêkirina werzî me kombûna xwe asa kir serperiştiya cenabê Rêveberê me Eqîd Îbrahîm Ferîq ke herdem tekez li ser wê çendê kiriye ke em bişên ev sala ji wekî salên borî de Ke zerar û ziyanên xelkî kêm kein, cûtyaran nehêlîn agir zûr bibin û her wisa lêre de me îşaret dibê çendê bidin ke wekû bergirî şaristanî Akrê me xwe herdem û hergav xizmetkarên xelkê xwe zaniye, nexwast me cûtyarên me ke we nehêlîn berhemê wan an berbûmê wan ên ev sale li dest we biçîtin û wek. Eqîd zîyatir haletet agirberbûnê li kengî çi çêdibe? Belê kak Derbîn, lêre de ev sala ekî diyar ke rêja ka barana zûr hat bi ev sala hekî dibêjin dexlekê baş jî dihebîtin û pîş û pelexekî zûr jî dihebîtin. Lêre me amadekarî bû vê hindê hemû tiştekî hatîne kirin. Me nizîkî heta 28 trompêlên agirvemirandinê dihêne dabeşkirin li sinûrê qeza Akrê û Berdereş. Ev ev trompêleke spas bo kabîneya hikûmeta Herêma Kurdistanê û Wezareta Navxwe, Bergirî Bergirî Şaristanî Herêm ke her dem her gav her pêwîstiyek ku me pê hebîtin bo me hatîne dabînkirin bi hemû kelûpelên xwe ve. Înşallah ev sala ji dê karekê we tofkein ke nehêlîn hîç zerar û ziyan bikete wê. Em lêre de me çend daxwazî hene li birayên me yên cotyar ke demê zeviyê xwe berî bikêrin, zor ecelê tê de nekin, nebine egerê wê hindê ke ziyan bikete wan bi karînana derasê an ku germkirina guzûzê derasê an ku çêkirina xwarinê di nav dexl û genmên xwe de nehêlin. Çunke ev e zor cay bîte egerê hindê ke agir çêdibîtin û karekî dî giring li birayên me yên şofêr evên Hatin û çûnê dikin li qeza Akrê û Berdereş an ew rêvînkê digel de nehêlin xwe bikin cigarên firêden. Çunke ev ji bîte ege êkî li wan egeran ke her sal çendîn bûyer me hebûyne bi egerê xwe bika cigarê ke berhemê vî cotyareyê em ev zehmeta mandîbûna renca wî kêşayî maweyê salekê bi egerê xavêtina xwe bike ke cigarê ev zerar û ziyane negihin. Eqîd Fîraz, Eger haletekê agirberbûnê germî geştyarekî an cotyarekî dît Yekem pêngav yanî baştir e çi bike? Kak Dilbirînyo fere yanî eger ew şiya hewl detin çareser kir ew gelek karekê baş e bes ya li hemû girîngtirê ew peywendiyê bi tîmên me biketin. Çunke li Akrê û li Berdereş tîmên me bi hemû şiyayê hatine dabeş kirin dê zîtirîn dem gehine wan. Jimara me 115 ke Şê kî dibêjin bê berambereş tu peywendiyê bi me bikey dibîte egerê wê hindê ke ev dexle wan ev germe dihête qurtalkirin. Heqîd ew trompêlê ku hûn guhayê û hukmê hindê te gotê sinûr mê berfirawan e. Di şê textiya vê menteqê hemû yê ket yanî têra hindê diket? Kak Dilbirîn li sinûrê qeza Akrê û Berdereş zîyatirî 350,000 dûnemên erdî hene hatîne kêlandin. Me belê jimara me trompêlê me zor in 28 trompêl. Me di hemû hatine dabeşkirin û bi hemû karmendên xwe ve, hemû kel û pelên baş ve wek şêm îşaret me pê dayî zor spasiya ke hikûmeta herêmê dikin ke hemû tiştek bi me berhev kiriye. Seyda salê çûyî çend donem an çend genim hat bo sotin yanî û ev sal bi hikmên dê ku genimê pitirê çandî tê behsên dikir ku baranê pitirê li deverê hatî genim Salê di borî hîç amarek hin ku heye bo nimûne çend hat bîte sotin? Çi pê nevêtin kok dilbirîn me li dişêm ji me du salên borî digel sala par çunke ev sala hêj tu heta nûke diyar nebûye. Rîdanê me 46 li sedê me kêmtir kirîne yanî sala 2024 gel. Kêm bûne egereke çi ye? Egerê vê hemû pêwîstiyên bergirî şaristanî bo me hatine dabînkirin. Hîç kêmasiyek li karmendê me niye û. Her karekî here giringtir peywendîkirina tîmêt me. Tîmêt me li 24 demjimêra amade başiyê de ne ji re kontrolî her gava her peywendiyek bitêtin her rîdanek çêdibîtin dişêm me te bo mawey êk xolek derbas nabîtin tîmêt me dê gehne cihên rîdanê. Heqê tu nabînî ev rewşenbîrê lalê xelkî ji bi giştiya peyda bû ku yanî Eger ciyawaz ke geberî nû ke. Ekî çi pê nevêtin xelkê me zêdetir jîngeyê xwe diparêzîtin, zêdetir hêdî hêdî di rêka van van sosyal medyayê, van kanalên ragihandinê pêgiriyê hemû rênmayên me diketin û lêre ji da me careke dî ke me wekû bergirî şaristanî a Kirêz dişêm ji me te nizîkî heta pênc hezaran posteran me amade kirîne ke bêne belavkirin ser birayên me yên şofêr, ser rêvînka evên hatin û çûne Akrê dikin û spasiya efserên xwe yên bingeha dikein ke Her pêş destpêkirina werzê dirînê kombînên xwe berdewam bûne digel hemî cûtyaran, digel hemî muxtarên gundan. Ev ji bî egerê wê bîte egerê wê çendê ka rêdan înşallah sal bi sal dê berev kêmtir bin. Heqî Fîraz Yazîn berpirsê ragihandina Bergirî Şaristanê Akrê gelek spas bo te. Ewa we dîtî yanê rênmayî bûn li ser Ku çawa û çi pêwîst e bête kirin bi hindê ku dema ku bûyereke agirberbûnê bi germî de hebîtin, çunkî çend rojekî dike em dê kevine navê wî werzî de çi bête kirin û dê çawa parastina wî babetê yête kirin.